Dema dawî tesrîhek zêdî wêna jî eva got Jeffrey da û li hember va gefê got dibe ev helwesta ku Rûsî dikil kêleka rejîme ew astengiyên pêşê komîta destûrî çêdikin û belkî em karibin wek nimûne ew nemûzecê Kurdistana Iraqê a ku 13 sala ser erdê yanî wek hezra teyaran çêkiribûn em karibin wî wî nemûzecê di rojhilata Feratê de pêk bînin. Ev danûstendin û tesrîhat belkî wek red jî li ser tesrîhatê Rûsî got derketin bi rastî ew ê yanî tu bengeh jêr tune bûn ew ê gotin û Amerîka dixwaze wek dibêje keyanekî Kurdî pêkhatî Kurdî di hundirê Rojhilatê Feratê diçêke. Ew bi rastî tu projeyê Amerîkî zelal di hundirê wêna de tune ne û şerm jî got Rûs doza Kurdî li ser xaka wêna bike yanî cê metirsiyê û bi vî rengê ji ber tiştekî wilo zelal li cem Amerîka heta niha nehatî xuyanîkirin Rojhilatê Ferêt hûn zanin projak Amerîkî yê bi çi rengî bi çi şêwayî di paşerojê di pêk bîne hîna heta niha ne gelekî zelal e.